تماشاوان المین هجا بنیران عزیز گهدارین دلان هم بخیر هاتن برنامه می جارێکی din li ser navên weşanên kovara Zarameyê ez bi hêce Ferîde Demîr û hemûya silav dikim hezkirin û hurmetê xwe ji we re tînim ziman. Ev bername me ya çaremînê li ser netewperweriyê wek demên borî da jî me gotibû. Em ê hey biçin li ser vê naverokê bisekinin bi nêvanên nû û bi niqaş û nêzîkatiyên nû em ê vê mijarê bi her awayî yan jî bi pir projektörün cuda binirxînin û qise bikin. Helbet netewperwerî ne tiştekî statîk e wek jiyana mirov wek jiyana me kesa bi me re dijî an jî radibe dikeve tê guhertin tiştên nû bixweretîne û tiştên hinek tişta kem dike. Çima ev jiyan li ku ve dîrok li ku ve netewperwerî jî li gor van pênaseyan xwe aktûelîze dike. Em Kurd vê mijarê çima dinirxînin? Em bawerin hewcetiya me bivan tişte heye. Îro di raya me da çend hev nêzîkatî hene. Wek nirxandin li ber hevbeşiya em bêjin nijadî lê tiştekî wernîne netewperwerî tiştek nirxekî em bêjin nûjen e her tim xwe diguherîne. Îja anha di raya me de çend hev tişt hene işte al ax an jî em bêjin fikriyatî netewperwerî bi vana tenê tê binavkirin lê tiştekî wernîne pir aliyên wê hene. Me jî xwast em modela herî dawîn ew îro welatên pêşketî viya çawa dijîn çawa dibînin em bi çavên wan yan jî em bi tecrübeyên wan vî mijarê nas bikin. Nêvana min a vê gavê yani îja Kurdekî dihûkî ye lê li Norwecê dijî ew aktivîstekî Kurd e. Veman Xan nêvana min e. Veman Xan tu bi xêr hatî ez pir dirêj nekim derbasî mijarê bibim. Hêvîdarim tu rindî. Gelek spas. Spas ji bo vê derfetê û spas ji bo weşanên kovara zarê me. Her bijî. Spas xweş. Veman Xan ez bi pirsekî dest pê bikim. Em yani ev rojên ku em tê de belkî tu jî dişopînî hinek em Kurd hevkî li ser netewperweriyê dîskirin bala me dikişîne bawer dikim bala te jî dikişîne. Lê li ser peyva min a ewil tiştekî ez dixwazim bipirsim. Di jiyanê de peyvekî pir bala min dikişîne. Ev jî peyva made in e yani made in France, made in Norwich, made in Angleter ve yan jî wek em bêjin birincî akreyê do parvekir made in Kurdistan. Viya min ev têkiliyekî viya netewperweriyê yan jî netewê bi hev re heye. Gelo tu çawa van têkiliyê dibînin ev risteya ekonomîk û yan jî hişmendiya polîtîkî di navbera wan da têkiliyek çawa heye tu dikarî ji me re hevkî van her du ewa bigînî hev yani di binê vî meydinbûnê de bandora netewbûnê çi ye? Gelek spas. Ji xwe bi rastî ew pirsiyar bala min jî gelek dikişîne û her tim mirov hêvî dike ku navê Kurdistanê jî di heman çarçoveyê de di heman konsepta made in da cih bigire. Em bêjin şêwazên berhemhênanan li her welatek li gor siriş dixwaza û rewşa dîrokiya wê civakê ye. Her wisa taybetmendiyên civakan di berheman da xwe nîşan didin. Carna em dibînin ku bu minek netewek bi berhemek tê naskirin. Bu minek li her derekî navê em bêjin wîskî bibînî yekser navê Scotland jî li kêleka wê tê. Bi yek wate ew du nav girêdayî hebin. Yan jî ji bo berhemekî her netewek formûl û şêwazê xwe bikartîne. Bu minek eger nihal netewa Katalonya binêrin hewl dide ku şeraba wan jiyên Spanya cuda be. Li aliyekê din jî eger em bêjin xwarin û vexwarin jî tune be xelk bi xweza xwe pêşkêş dikin. Bi gulekê yan jî arjelekê. Bo mînak em bêjin li Avustralya bi kengro dihête nasandin. New Zealand bi balindek heye bi navê kiwîs dihête nasandin. Eger em li Kurdistanê binêrin di aliyê xweza da Kurdistan ew qas dewlemend e ku dikare di heman demê de bi sedan sembol weke sembolên neteweyî bide nasandin. Bo minek em bêjin gulan nêrgis yan jî di buwarên
ام بجند آجلان دا پسیکا وانه کو ایر وکه پسیکا که ترکی ته ناساندن یان جی که ون کردستانه هر وسا دا آلیه خوانو بخوانه دا چند دا کردان او قاز دولمنده و ام براستی نچارنینن برهمی که جنو و چیکن وکه برهم خال دنیا بفروشن چند میناکا بدن بو میناک گزان یان جی گزوان که تنل سرچای کردستانه بشواز سروشتی چه دبه و کرد هم بنیشت سروشتی جه چه دکن و به تایبه جه قهوه که گلک خوش جه تیتا چه کرن لی ایرو مخابن دی بازارن دنیای دا و حیاج آلیه گلک کردان وجی وکه قهوه ترکی تیتا فروتن و ناساندن مینا که گردن او جی کلانه که به تایبت لحورمان و الوان دورن سورانی آخر کلانه تی چه کرن کلانه نانه به پیوازن شینه کل سر سیله تیتا پیجان لما خامن ایرو ev nanê Kurdan weke mîrateke Azerbaycanî hatiye nasandin. Yan jî nanê penîr ku li seranserê Kurdistanê ji aliyê dayikên Kurd ve tê hete pêşan. Ew dayikên ku qet ne zimanên dagîrkeran dizanin, ne dewletên dagîrkeran geriyane, ne jî gund û bajar li xwe derketine, belê îro ev nanê penîr weke börek ku xwarineke Tirkî li seranserê dinyayê tê te nas kirin, xwarin û hes kirin. یک میناکا دن جی دخوازم دست نشان بکم او جی بحثوقه که شیرینیه که جا آلیه دایکن ما ام بجن سرانسر کردستان شرنخل سردش لعفرینه و السلیمانیه به میوه سروشتی کردستان تیتا چکرن بله دما ام هاتنه در کردستانه مل بازاران دید که او شیرینه هیا که بدستن دایکن کرد تیتا چکرن وکی شیرینیه که ترکی تیتا ناساندن ev berhemên me û bi serdan mînakên din hemû bi destên dagîrkeran sernavê xwe difiroşin. Ev jî mixabin encamê bêdewletiyê ye. Lê dixwazim bi yekê jî dest nîşan bikim ku bi nêrîna min heya di rewşeke bêdewletî jî de em dikarin xwedî li berhemên xwe derkevin. Ji ber ku bazar ser bingeha qazanca aborî dimeşe. û eger em bêjin sermayedar û bazirganên Kurd bi mejyekî Kurdistanî bihizirin و دمکی دست نشان بکن که آودی چان وان برهمان سرناو کردستان بلاف کن لبازار دنیای لیل یا گرنگ الور اوه یکو ام قازانجا و برهمه بنگه کی جدانن و پاش ام بیجن بو مناک 10 یا 20 ساله دن انجام و برهمه درد که بهولن لیل مقابل بازرگانن ما حیال سنتر اوروپا جی بو مناک دما خوارنگه کش ترکیه کی عربه کی یا فارسیه کی دکرن حیا آماده نینن ناو جی بکن کردی دبیجن اگر ام ناو بگوهرن کس ناو من ناسنان که لی براستی جی اگر مرو براستی جی داهنر بعد دکاره تشتکی نو آوا بکه که گلک جیا که ایرو هیا جی باشتر با تجخوا دست بکی دست نشان کر براستی دو من چند وینه که دیدن کانالا که کردی دا خوانن خمالین باجار آخر دهاتنه شاندن جبو سوید و سرنوی سابو Made in Kurdistan Export to Sweden. ابراستی دخوشیگ بو. نها باشور کردستان او جهه که براستی دکارن بسردان خوارن و بخوارن سرناو کردستان بنیرنه در ویوالات. بله. بله. Yani em dikarim veya bejin de encamê da di navbera netewperwerî û em bêjin tiştên aktûel da çand rûniştina çandê lazim e çandekî polîtîkî bêdin ve min xempirsa mina du diya jî girêdayê vê pirsa yekem e tu jî dizanî wek hemû sernûçe û naverokên dîrokê vîzyona netewperweriyê tiştekî zindî û nûjen e me got lê îro li cîhanê de du hev em bêjin sernûçe hene yek alîkî globalizm e yek jî em bêjin yani netewperweriyê globalizm û netewperwerî îro ketine nav hev em him globalizmê dijîn û dibînin him jî netewperweriyê diparêzin û em bêjin dijîn di vir da mesela li Norveç welatekî weqa em bêjin pêşketî xwedî em bêjin derfetên pir berfireh û dewlemend e yani li Norveçê jî em bêjin ka netewperwerî çawa dimeşe yani Norveçê netewperwerî heye yan tune qasî ku tên gotinê dibêjin netewperwerî ji dunyayê Rabyayê de
همو ملت كاتنا ناف هرت شورتر براست تشتكي وهي النرويج جلوباليزم هي يعني نتو پروری روش چای وایه لوری براستی از خوا نتا پروری و اوینداری و حسکرین ولاتی خوش نرویجیان فیر بومیا براستی ده هر بواره کی دا نه تو خواهدم وی بجم که براستی نتا خوازی ده هیچ بواره کی دا جناب نچویه و کم رنگ جی نبویه تنه پیناسه و شواز نتا خوازی هات نگو هاتن بوم بیناگ بره ولاتک یان امپراتور یک ایرشی و سر ولاتک دن دکر و دخواست بخوابن دستن خواه لئیرو ام دکارن سرانسر دنیا هنکی هاتیه گوهارن ایرو به برهمان بدراو بزمان سینما موزخانه سپور ویژه به کشتوکالی و گلک بوارندن دا دخوازن خب بخند ناب جیان و مجین نتوین دن دا بو میناد دما دولار امریکی بریکا کسر کی دبه دلخوشی الفیلم هولیوود تماشا بکه بشانازی گهداری هم بجن لیدی گاگا بکه یعنی جی تیشرت هم بجن I love New York لخوا بکه بیکو بخوا بزانه بکو کتیه بن باندورا نتوا امریکی وکه دن جین حتی نورویج وک میناک دست نشان کرد اگه هم نورویج بنیرن که یک جولاتن هری خوش هری دموکرات و دولمند لدنیایتن ناس کرن نتو پروری خود بارن جدا دا نشان بده بو میناک دستور نروژ ده 17 گلان 1814 هاتیه پسند کرن او یک بنگه ها نتو پروری دستوری یا نروژه او روژه وکه روژه نتویجی ده تا پیروز کرن خالندن ین ام بجن وکه آلا نتوی چاند و زمان نروژی هیماین گرنگ ین نتو پروری یا نروژیانه ججنین جور به جور ین کن همه دست نشان کن وکه 17 گلانه و گلک ججنیدن بهس کرنا یگبونا نتوی دجواک دا خورتر دیگه عروس هم بجن دزگهن خدمت گذاری دجواک را وکه پرورده بارگهن تندرستیه پروژن جانک خوشتر دزگهن روشنبیری اف همو خالن گرنگ جو بهس کرنا یکیتی نتوی و جواکی عروسا لهنگ نتوی و بویر دیروکی رولک گرنگ ده نتو پروری نروژ دا لیستیه خالن دنجی یکو از خوشی روزانه دبینم او جی بومینه جودکاری و کشتوکاری خالن گله گرنگ ین نتو پروری نروژن برهمن وان ین خومالی دو بازاران دا گله بهانه و حیاکو برهمن وان هبن ین بیانی به هیچ شوازه کنا کرن به تایبه جی دواری ورزش ده یکو نروژ دجی به یکی باش دبینه ده سپوره دا لیستیک نتوی نروژی هنه که به تایبت سر بفرت دین انجام دان اوان لیستیکا جه که تایبت هیه ده هست هفش نتوی نروژیان دا یک جخالن گلک به هست ین ناسنامه و نروژی یا نروژیان که از بروژانه جد بینم او جی پیوندیا وانیا بهست به سرشت و دیمن نوازه ین خوازه نروژیه گلک جاران امج نروژیان دبیزن دبیجن اگر مروف خودی سرشت و دیمن خوشکین خوازه نروژی به چما ام دراغه که زیده بدن جبو گشته گل ولاته که دن لعالیه دن وکه گلک ولاته دن موزیک ویژه هنره اوانه جی خالن گرنگ ین نتو پروریان نروژن نه بنیرن نروژ ده هجمار خدا نگلک زیده یا همیجن 5-6 میلیون کسه لی نزی 300 حیا 500 موزه خانن وان هنه کرسر دیروکه گمیان ماسی کار دستی موزه خانن زانستی و دیگلک بوار دنده هنه هر سال نزی که 11 میلیون کس سردان آوان موزه خانان دکن شخوا ارمانجا آواکن آوان همو موزه خانان اوه کو میرات هنه دیروکی و چاندی بپارزن و نشانی خلق دن بدن شخوا گلک خال هنه کمروف دو نتو پروریا نروژ داد کار دست نشان بگه بله آنها و حیا روژ 17 گلانه زاروک لنروژ هر روز ده سرودا نتوی بیجن سرودا نتوی نروژ وی شوازی دست پیدگه بله امجوی ولاتی حز دکن داوی گوتنامن دوی بواری ده اوه کو خواناسیا نتوی و نشتی منیل جمع ولاتی که نروژی جباخشی زاروکان دست پیدگه تجکاری براستی جوینن هیتلر و سردما داگیر کرنا نروژ جالی آلمانیا و سر دیوارن بخشی زاروکا ببینید واته
zarokên Norwêcî di temenê 4-5 salî de dihêne fêrkirin ka ew û yên din kî ne. Ev tenê çend xalên netewperweriya Norwêcî bûn. بله yani netewperwerî nemiriye Hiç şêwazekî nemirî. sırf em bêjin şekl û şemalê xwe guherandiye. Bele spas. Vema xin pirsa min asisiya ez hevkî ji bo vê sed salê bipirsim. Em bi hev re dişopîn, bi hev re dijîn û dibînin. Em êdî derbasî sed salekî nû bûne. Yani her çi qas em bêjin pênaseyên yan jî hînbûnînên me ji sed sala borî bin jî êdî dem û dewrana me ji sed sala nû ye. Di vir de bandora teknîkê pir mezin e. Yani em êdî di teknîkê dijîn. Teknîk ji me re çi dibêje, çi tîne, çi dibe em êdî li pey wî terin. Lê dîsa di vir de jî mesela tiştekî din heye. Yani em gelo di pênaseyên xwe yên paşerû jî pêşerû jî bi saya teknîkê çawa dikarin yani bikarbînin. Mesela êdî hani te gava din gotiya müzexane, pirtûkxane, tiştên aha êdî hemû derbasî ser dijîtalîze dibin. Di vir de yani netewperwerî dikare be xwedî rolekî nû yan na. Em dikarin netewperweriyê li gor xwe reforme bikin ji xwe re qasê xwe. Bele. Ez dixwazim vî rengî bibêjim ku bi rastî netewperwerî ji bo netewek bêdewlet em bêjin Kurdan û netewek weke Norwêcî gelek ji hev cuda ye. Cudahiya sereke jî ev ye ku pêdiviya netewa bêdewlet bi damezrandina dewletê heye. Dema te dewleta xwe damezrand êdî dikarê mûzexane jî azad bin û di her buwarek de dikarin azad bin. Em bêjin eger ez dixwazim bi taybet jî vê netewperweriyê bi Kurdan ve girê bidim. Bişta me vegerine. Bele. Eger em bêjin armanca netewperweriya Kurdistanî bextewerî û jiyanekî xweş be ji bo netewa Kurd berî her tiştî divê desthilata Kurdistanî li ser axa Kurdistanê bihête damezrandin heya ku em bêjin aborî, çand, xwarin û vexwarin û pêşeroja Kurdistanê bihête parastin. Kêşeyeke sereke ev ye ku netewperweriya Kurdî zêdebarî giringiya xwe didine ser mijarên civakî. Em bêjin weke guvend û dîlan, ziman, xwarin û vexwarin, cilober û dagîrkerên Kurdistanê ji vê yekê hez dikin. Ji wan re giring e ku Kurd daxwaza damezrandina dewlet û desthilata Kurdistanê li ser axa Kurdistanê dikin. Bo mînak Saddam Hüseyin carna bi cilobergên Kurdî derdiket. Yan jî siyasetmedarên Îranî em gelek cara dibînin dema diçine Rojhilatê Kurdistanê bi cilobergên Kurdî nîşanî xelkê didin û dibêjin çanda we gelek dewlemend e. Yê Tirka jî qise dikin çend peyvên kurmancî dibêjin. Kurdî dibêjin yani hiç giringiya xwe nîne her jî li jêr sêwana Êranî da ye. Yan jî çend festîvalên devjenîn û henar û hejîr û tirê her sal li Rojhilatê wala birê ve diçin. Em gelek cara heya duh jî min çend wêneyên van festîvalan di torên civakî de dîtin û Kurd bi rastî gelek pê dilxweş jî dibin. Lê nizanin jî çi pîlanên dagîrkeran piştvan kiryaran heye. Ev yek lawazkirina hestê desthilatxwazî û asayîkirina rewşa dagîrkirinê ye. Yan jî li senterên Ewropa em gelek caran dibînin li cihê gihandina peyameke Kurdistanî bi navendên biryar ku peyamekî gelek giring e lê tu dibînî Kurdistanî govendê digirin û dixwazin bi vî şêwazî çanda xwe nîşanê xelkê bidin. Pêwîstiya me bi versiyoneke netewperweriyê heye ku sînorên axa Kurdistanê diyar bike, ala Kurdistanê heftin rojane bê bikaranîn û êdî em nexşe û ala Kurdistanê û xwesteka serxwebûna Kurdistanê bi zelalî nîşanê dinya bidin. Piştre em êdî dikarin vegerine em bêjin parastina teknolojî û mûzexane û aborî û çand û gelek tiştê din. Rast e mixabim deka heta xwe bigînin wan encamên pêşketî yine ji me re gelek nanwav lazim e mixabim. Xwestek, armanc. Eger ew hebe tu dikarî. Bêguman.
Ve min xan pirsa çara jê hevkî girêdayî van tişta û girêdayî jiyana me ye. Yani bi tevahî belkî li ser jiyana me em Kurdên dîasporî ne yani li van dera dijîn mixabin. Lê tiştekî din heye yani Kurdistanî em Kurdistaniyên li dîasporayê çawa dikarin bêjin modelên Ewropî ji xwe re wek mînak werbigirin û ji avantajên ku Ewropayî îro tê da yan jî dest xistine em ji wan ji xwe re netewperweriyek hevkî modern wek modelekî nû derbixin. Gelo ev mümkün e yani ji bona te jî yani tu çawa dibînî vê rewşê? Çi bêjbînin bezira min pêwîst nake em her modelên xelkê bikar bînin. Ev e çendîn sal e Kurd her mijûlê bikaranîna modelên xelkê ne. Weke bomînake em bêjin komûnîst e sosyalîst e îslamîst e internasyonalîst e niha jî tiştekê din dekertiye bi navê ekologîst û gelek modelên din. Lê ka encamê van hemû modelan. Ew îdeolojiyên siyasiyên ku me navên wan anha amaje kirî li her welatekî û di her civakekê de li gor taybetmendiyên lokalî hatine pênasekirin û bikaranîn. Bo mînak em bêjin komûnîzma Sovyetê li ser bingeha karkeran bû. Lê li Çînê li ser bingeha cotkaran bû ji ber ku li wê derê zêdebarî xelkê li gundan dijiyan û cotkar bûn. Lê komûnîstên Kurd li gor dilê xwe wan çemkan bikar tînin û bikar anîne. Bêyko digel civaka Kurdistanê, digel taybetmendiyên Kurdistanê û digel pêdiviyên Kurdistanê dane berhev û biguncînin. Yan jî em niha jî roja nedibînin İslamiyên Kurd ku gelek ji wan bûne mixabin cehşên îslamîstên Tirkî, Seûdî, Qetarî, İmaratî yan jî İranî. Kurd dibêjin û mînak İslam e lê ne wisa ye. Tirk, Ereb û Faris her yek îslama xwe dimeşînin. û heya li gor ege we bala xwe kîşandibe li ser hicaba jinên Musulman mirov dikare bizanibe ku ew ji kîjan welatî ye. Ev yek nîşan dide ku hemû bîr û bawerek divê bihête lokalîzekirin. Em dikarin dîroka xelkê bixwînin, tiştê nû jê fêr bibin. Lê em vê rastiyê jî ji bîr nekin ku îro em sed sala bîst û yekan de ne û zêdebarî welatên Ewropî doza xwe ya netewî berî dû yan em bêjin sê sed sala çareser kirine. Ji ber wê yekê hem rewşa me ji ya wan cuda ye û hem serdema me ji ya wan cuda ye. Pêwîst e ya herî girin ku em Kurd li hev bicivin û diyaloga Kurdî çêkin û çareseriyekê ji bo doza xwe ya netewî bigerin. Pêwîst e berî her tiştî Kurd bi xwe bersiva wan pirsa bidin ka ew kî ne, çi ne û dixwazin bibine çi. Her wisa dijmên kî ye, dagîrker kî ye, dost kî ye û berjewendiyên netewî çi ne, sînorên Kurdistanê kîjan in. Wê demê êdî mirov dikare hinek armanca ji xwe re çêke û ser bimeşe. Bele. Belê ve min xam bi rastî tu gelek li ser mijarên xweş disekinî. Wek pirsekî aktûel yani dîsa em bêjin li ser me yani jinên Kurd gelo em bikaribin netewperweriyekî yani netewperwerî bi destê me dikare pêş bikeve yan jî em dikarin bi tevê van hemû tiştên ku te got em netewperweriyekî هم li gor me û derfetê me û enerjî û orijîna me him jî em bêjin li gor rastiyên îro yani zemanên îro yani dijara dibêjin modernîzm promodernîzm dirêj dibe lê em dikarin vê tiştê bi hêza jina hevkî pêş de bixin yani jin dikarin hêzekî enerjiyek an jî formekî yani teoriyekî nû bidin netewperweriyê û bandorek yan jî em bêjin pencereyekî nû vekin di rewşenbirî û em bêjin raya Kurdistanê de yani pêşengî yan bandorê dikarin li ser hêzên siyasî bikin yan ne? Belê ji xwe jinên Kurdistanê dikarin helbet netewperweriyekî nû ava bikin. Ji ber ku jin heya niha di alî hizirî de beşdarî di netewperweriya Kurdî de nebûye. Helbet ew jî dikarin xwedî em bêjin nêrîn, armanc û çareseriyan bin. Di dîroka sed salên derbasbûyî de jinên Kurdistanê ez barim di hîç buwarekî de rolekê negetîv nelîstiye.
بۆ مینەک ئەم بێژن ژنên cehş û Kurdistan firoş di nav Kurdan de gelek kêm bûne yan jiyan dikarin bêjin her nebûne. Jinan di şerên kurdkujî û birakujiyê de rolekê negetîv nelîstiye. Bû nimûne peyva birakujî di nav Kurdan de berberav e û heyan dikarin bêjin di dîrokê jî de mixa min cihê xwe girtiye. Lê peyva xweşkujiyê tune ye di nav jiyana me a roja ne de. Lê mixa min îro hinek jinên Kurd jî ku tevlî hinek siyasetên qirêjiyên partiyan bûne ber bi em bêjin dorketina Kurdan ji hev yan jî normalîzekirina asayîkirina dagîrkariyê pêngavan dabêjin. Ji xwe bi giştî netewperweriya Kurdî di van em bêjin sed yan 150 salên bihûrî de zêdetir ji aliyê mêran ve hatiye dariştin û birêv vebirin û heya îro jî berdewam e. Heya ew partiyên ku bangewazê azadkirina jinê dikin jî îro rêveberên wan yên sereke her mêrin. Weke min got jin dikarin li gor ezmûn, vîzyon û şîroveya xwe ji bo rewşa Kurdistanê netewperweriyekê nû derxin holê û tê de bi taybet jî bi taybet zêdetir giranî bixin ser mijara parastina axa Kurdistanê û nêzîkkirina Kurdên ku em bêjin ji egera siyasetên partiyan ji hev dor ketine. Bi giştî bi rastî jî jin xwe divê şîroveyên xwe destnîşan bikin. Belê nizanim tu tevî gotina min bibîne bî. Gelo yani pêşnîyaran ji ramanên te ji bo tevahî raya me yan jî ji bo jinên Kurd çi ye? Tu dixwazî wekî Kurdekî li Norwêcê çi peyamê bidî me yani em te dixwazin çend tişte bibîzin? Ez dema wek jin û jineke Kurd dibînim ez yekem te cih dibêjim. Eger tu naxwazî siyasetê de cih bigirî, eger tu naxwazî em bêjin di çalakiyan de cih bigirî, eger tu naxwazî em bêjin bi giştî çalak bî, tenê yek tişt bike. Ew jî xwe bi nasnameya xwe ya rasteqîne bide nasandin. Ew jî Kurdistan e. Mixabin hinek vê gotinê werdigirin, dixwazin jî fêr bibin ku xwe bi nasnameya xwe ya rasteqîne bidine nasandin, hinek jî dibêjin em naxwazin serê xwe bi mijarên siyasî ve bêşînin. Ji bo min ev gelek bala min dikişîne çima em bêjin nasnameya Sûrî û Iraqî û Îranî û Tirkî ne siyasî ye lê dema mijar tê mijara Kurdistan yekser siyasî dibe. Ji ber wê yekê bû min wek jin tiştê sereke û yê herî giring ew jî nasnameya Kurdistanî ye. Yê din ji bo min bi rastî tiştê biçûk biçûk in. Gelek spas ve me xam ji bona tevlîbûna te. Em gelek kêfxweş im ku me tu nas kirî û te jî dem da me ku tevî bername me bû. Ser navê hevalê xwe jî dikarim spasiya xweş te re bînim ziman. Bi rastî em gelek kêfxweş bûn jî. Em carekî din temaşevanên xwe û em bêjin guhdarvanên xwe silav dikin. Heger kê masîkê me hebe bira biborînim, di demên pêşîn de em ê bi bername û naverokên nû dîsa li pêşberî wan bin. Silav, hurmet û bextewarî ji hemû temaşevanên me re dixwazim. Bimînin xweşî de. Tu tiştekî dibêjî? Na, gelek spas. Ez tenê serkeftin ji bo seranserê Kurdistanê dixwazim. Her